Nahajî dorhate wê jê em ê qala pirtûkê bikin. Pirtûka Seyfo. Gotina Seyfo belkî ji we re xerîb tê, lê tê maneya komkujiyekê. Komkujiya gelê Sûriyan. Derbarê vê de nivîskar û rewşenbîrê Kurd Medenî Ferho pirtûkek nivîsand û berê projektörê da ser vê komkujiyê. Pirtûka Medenî Ferhoya bi navê Seyfo Gebru îsa zette çelma ve dibêje ji weşanên Niyayê li Stenbolê derket. Medenî Ferho dibêje pirtûk xwedespê de hevpeyvîna bi Gebru îsa zette çelme re. Ev hevpeyvîn salên 1907 hatiye kirin. Gebru îsa zette çelma di dema fermana 1915 de 12-13 salê bûye û ji şahidên fermana Seyfoya. Medenî Ferho dibêje bandên qeydiya hevpeyvînê sala 1908 ji aliyê polîsên Tirk ve hatine desteserkirin. Lê destnivîs ji ber wan mabûn. Axir Medenî Ferho piştî ewqa salan destnivîsên li ser bandê nivîsî bûn û li Stenbolê ve şartibûn derxistin holê û pirtûka Seyfo ji nû venivîsî. Di danasîna pirtûkê de tê gotin pirtûka Seyfo dîroka alternatîf e. Gelek tiştên veşart yên derbarê qirkirina gelê Sûryanî de aşkere dike. Pirtûka Seyfo gelek tiştên veşart yên qirkirina gelê Sûryanî li Turablînê aşkere dike. Balê dikişîne ser giyanê birîndar li hemberî dîroka fermiya dewletê dîroka alternatîf e. Gebru îsa zettê çelma dibêje hîna jî gelek ji Sûryaniyên midyatê devê çalên xwe venekirine û ava çalan venaxwin. Ji ber ku dewletê û çeteyan Sûryaniyên dikuştin di avêtin çalan. Di yek rojê de li devê mizgeftê nêzî 100 zarokî dibin lingên hespên eskerên Swarî de kuştin, fermandarê esker bi quredaran li serê zarokên birîndar didan û dikuştin. Cihê berên tivingên eskerên Osmanî û çeteyan di dîwarên xaniyên midyatê de xuya dikirin. Dîwarê avaniya qonağa dewletê aliyê başûr ve ji ber berên tiving û metrîlyozan weke tara bêjingê xuya dikir.